Rehmî Dogan ne tenê waliyê Hetayê ye, lê desthiladarê reha yê herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ya dagîr kiriye û endezyarê projeyên avakirina yekeyên niştecîkirinê ji bo çekdar û malbatên wan li herêmê ye. Rêxistina Sûriyên ji bo Rastî û Dadmendiyê di raporekê de derbarê avakirina projeyên yekeyên niştecîkirinê li herêma Efrînê û li gorî şahidhalan dibêje ku Dogan biryarderê avakirina van projeyan e û Encûmena Xwecehî ya Efrînê ku bi biryara Tirkiyê hatiye damezrandin li gorî daxwazên grûpên çekdar destikê cîbicîkirinê ye. Ev gundê Kuwêt El Rehme nimûneyeke ji wan projeyan ku bi malbatên çekdaran hatiye tejîkirin. Li gorî heman rêxistinê, li navçeya Cebel El Ehlam an ku Çiyayê Xewnan, 1000 parçe zevî ji bo çekdaran û malbatên wan hatine dayîn. 400 mitreyê çargoşe rûberê her parçe zeviyekê ye. 600 parçe zevî ji bo çekdarên El Cebhe El Şamiye û Firqeya El Hemze hatine dayîn. 400 parçe zevî ji bo sivîlên hawirde hatine dayîn. Yasanas Arif Cabo endamê Navenda Kurdî ji bo Lêkolîn û Rawêjkariya Yasayî Yasa ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Avakirina van projeyan li gorî yasaya navdewletî ne rewa ye. Ev xaniyên Tirkiyê li herêma Efrînê ava dike û kesna dî ji derveyê herêmê li wan bi cî tînê ne rewa ye û li dijî yasaya navnetewî ye. Bi taybet xalê 46an û 55an ji Peymana Lahay ya 1970an û xalê 49 û 53 ji Peymana Cinêfê ya çaran a 1949an. Ev xal û her du peyman jî aşkere û diyar dikin ku ne ji mafê dewleta dagirker e ku mal û milkên xelkê û erdê wan ji wan bistîne û tişta dî li ser wan ava bike. Cîger Hisên, Kordînatorê Komîteya Belgekirina Binpêkirinan, Ji Rûdawê re got, ev proje cîbicîkirina guhertina demografîk in. Planê Erdogan û yek milyon muhacer Sûrî vegerine Efrînê. Ya em rastî niha tiştî em tanin bibînin bi şekilekî zorî waqî ên ev na bû alîkarê Sûriyê ye. Ev na bû alîkarê Sûriyê veger malê xwe li eno xelk malê xwe ne li Efrînê ne malê xwe li Şam e, li Hims e, li Hema ye, li Ğûta ye ne li Efrînê ye. Vegerin xelkê Efrînê berê muhecer ne. Ev planê Erdogan bi rastî û nabû nabû rêbereyê serbixwe li eno rêbereyê serbixwe bî pênc sal ji Efrînê derkete. Lîzelke ev hemî yanî em çi bêjin hucet yanî hucet ne muqni'e enî bes bû texyîrekî demografî çêkin li Efrînê. Ev plano jî ev plano jî bi rastî zor zor xeter e. Li gorî heman raporê projeyên avakirina yekeyên niştecîkirinê bi bihaneya valakirina malên Efrîniyan hatibûn cîbicîkirin. Lê çekdarên ku malên Efrîniyan dagîr kirine, piştî çûna nav yekeyên niştecîkirinê jî malên Efrîniyan ji bo wan venegerandine, lê ew ji xwe re dane bi kirê.